Mala Kurd radigihîne ku wan dest bi firotina ala rengîn kiriye. Xelata ala rengîn bi pîvana 3 fîta 5 fît $10 Kanadayî hatiye diyarkirin. Serî de ez bi dil û can bi xêrhatina Kek Mustafa wekî berpirsê Kanada Kurdish TV dikim. Navê min Çetoyê Wanî ye, ez berpirsê Mala Kurd im. Mala Kurd 20 sal li vê bajêrê de xizmet dikit. Em pêne ser pirsa te armanca kampêna belavkirina Alaya Kurdistan hevalekî me vê rojê hat, navî Kek Xalid Mecidî ye. Berê cêgirê serokê Mala Kurd bû, yek jî damezrênerê Mala Kurd e. Got van rojan got dibînim gelek kes dijminayetî pê alê rengîn dikin. Loma ez hatime 200 al anî. Got ez dixwazim va alane ser malbat û ser endamê civakê Kurdan li Toronto belav bibit. Ku her malekî Kurd, her kesekî Kurd alekî rengîn xwe hebit Alaya Kurdistan. Me jî got baş e serçavan em jî alîkar dibin. Me al jî deyna Mala Kurd kê bixwazit ala Kurdistanê dest kevit, deriyê me vekiriye, em bi dil û can em ê xizmeta gelê xwe bin. Rastî wekî min got Mala Kurd 20 sal e li xizmetê civakê Kurdî daye li vê bajêrê de li Toronto. Lê xizmetê me ne bi tenê li Torontoyê, li gelek bajêrê din jî dewrdora Toronto li Kanada jî. Li vê rojê heta îro çi destê me hatiye, em xizmetê civakê Kurdî bûne, alîkariya civaka me kiriye, yê genç, jin, ew ê bi emir, ew ê Kurdên kal û bi giştî civakê Kurdî me alîkar kiriye. Li ser gelek rêyan da li hêlên kulturî, çand, ziman, müzika Kurdî, govendê Kurdî. Bilî vî jî Mala Kurd 20 sal karê diplomasî û lobîkirina dozê gelê Kurdistan tînte ziman hem li Perlemanê Kanada û hem li hikûmetê Kanada jî. Em amade ne her kesek Alaya Kurdistan bixwazit dikarit deriyê me vekiriye her deman em dikarin alê Kurdî Kurdistanî bidinê yan jî telefonî yan bi e-mail girêdayê me bikit info@kurdishhouse.com daxwaziya xwe ji me re bêjit. Em dikarin jê re bişînin li kê derê Kanada jî bit, li kê derê dinyayê jî bibit. Em dikarin jê re Alaya Kurdistan bişînin. Armanc ev e bila alaya rengîn li mala her Kurdekî hebit.